This was the scene at an elementary school in the Philippines on ev dîmenên roja Duşemê li dibistanek seretayî li Fîlîpînê. Dema ku rastî erdhejeke bihêza 7.8 pileya kujer pêk hat. Ev yek serî sivê dema ku dibistan piştî navberek dirêj da ku ji nû ve be qewimî. Erdhej li girava Mindanao çêbû, avahî hilwişiyan û ku bi dehan kes mirin û birîndar bûn. Li General Santos ku bajarek bi qasî 700,000 kesî ye, avayek ku xwaringeheka xwarinên serpê ya navdar lê hebû hilwişiya. Berpirsên herêmî cî bû yerî dorpêç kirin dema ku tîmên rizgarkirinê hatin wir. Serokê welat Ferdinand Marcos îkor fermanda ku xizmetên lezgîn bigên qurbaniyan û soz da ku wan bê alîkarî nehêlin. Serokê polîsan li bajarokê Elebel got ku ev erdheja herî bihêza heta niha medîtiye. Filipîn li ser xeta agîra Pasîfîkî ya bi awayekî zêde ji erdhejan re çalak e ku ji Amerîkaya Başûr heta rojhilata dûra Rusyayê dirêj dibe. Heşt mehberê welat rastî erdhejek dina herî kujer hat. Dema ku erdhejek bihêza 6.9 pileyê li girava Sebûyê xist û 79 kes hatibûn kuştin. Piştî erdheja roja Duşemê heştê Hezîranê, Ajansa Seismolojiyê ya Filipînê got ku hejmarek erdhejin paş çêbûne ya herî bihêz jî bihêza 6.7 pileyê bû.